Vêya her du rojan Profesor Doktor Tahirhan Aydın, Profesor Doktor Abdurrahman Adak, Profesor Doktor Michel Lezenberg û Mamoste Xalid Sadînî. Kerem kin mamoste. Kerem kin. Gel sen de kerem kin. Erê ber. Nevan em rak. Bere bere. Çawa? Ne bila. Mamoste û hevalên hêja bi rastî ev e salek bû em li benda vê deqîqê bûn, vê anê bûn û em gihatine daviyê. Ev e du roj e em li ser mijarekî taybet bi hûrgulî sekinîn. Bi rastî dema ku em van bernameyên wisa dinirxînin ji du mila ve mukarê binirxînê. Yek ji milekî şeklî ve formata wê ve û yek ji cihet naverok ve. Bi rastî ji cihet format tê ve şikayet û hêviyên em bêjin êdî bûne klasîk her wextî çêdibin. Yek ji va ev e ku pirs û bersiv nehate kirin, ew derfet nehate dayîn. Ev êdî bûye pirsgirêkeka me ya klasîk di sempozyoma de. Ev jî bi rastî wextê ku min tê pratîka vî karî yani wek teorîk tiştekî balkêş e min dixwaze hebê lê wextê min tê pratîka wê hinekî zehmetî tê de çêdibin. Ji bo telafîkirina vê meselê jî me navber hinekî dirêj kir vê sempozyûmê de. Nîv saet me navber da ji bona ku kesên yanî têkilî û diyalog û pirs û danûstandin çêbê me nîv saet ber navber da û di navberê de ji xwe kesên ku xwestin fikr û ramanê xwe bi hev re parve bikin, ew derfet me dawa. Ji cihet naverokê ve jî bi rastî naveroka me ne xirab bû lê em karin bêjin hinek mijarên ku lazim bû hebûna lê li vê derê tune bûn. Ew jî me berê de me tedbîra wê digel mamosteyên li Di lejneya darxistinê de bûn. Gelek mijarên diyên ku lazim bû di vir de hebûna, me em di bernameyê de nabînin lê me ew jî tesbît kirine, mamosteyên me me teklîf dane gelek lêkolînera, ew wê amade dikin, ew ê di kitêbê de werin weşandin kitêba sempozyûmê de her çiqas di nava sempozyûmê de tune bê jî lê belê wê ew mijarên ku em tev de belkî texmîn dikin ku lazim bû hebûya ew ê di kitêbê de çêbê. Êdî ez dirêj nekim ez ji bo nirxandinê wisa birêzê Bila pênc deqe dema me hebe ji bo nirxandinê. Mamoste Profesor Doktor Michel Lezenberg, kerem kî. Gelek spas. Gelek spas. Bi rastî ez naxwazim gelek tişt bibêjim yanî min ew kes tiştên girîng û bakêş bihîstine û ez gelekî dilxweş im ku em hemû li vir in. Ez hêvîdar im ku pirtûk dikare zû bê çap bike. Hêj di di Facebook û di înternet çend kes dipirs kiriye yanî kengî pirtûk tê. Yanî bi rastî konferansekî ji gora min konferansekî gelekî girîng e ji ber ku ev lêkolîn heta niha ne gelek hatiye çêkirin. Ji ber ku mesela. Heta çend sal berê lêkolînên fîlolojîk û teorîk derbare rewşenbîra kurdî a klasîk gelek nehatine kirin. Û mesela di Ewropa de niha carna konferansên kurdolojî hene û ew baş in û balkêş û girîng in. Lê li wir bi taybetî derbare civaknasî û derbare siyasetnasî û derbare rewşa îro tê qisekirin. Lê li vir Ba we îmkanên ji bo lêkolînên fîlolojîk, ji bo lêkolînên dîrokî û bo lêkolînên li nav arşîvên Osmanî û din li vir gelek hene û ez gelek dilxweş im ku niha ev li vir jî gelek lêkolîn wiha hebûn. Yanî min gelek tiştên nû, gelek lêkolînên fîlolojîk ên nû ê bihîstiye. Mesela. Mamoste Texsîn derbarê rola Mela Mahmûdê Bayezîdî ji bo naskirina destnivîsên destnivîsên Mem û Zînê Ehmedê Xanî min dizanî ku balkêş û girîng bû lê min nazanî ku ewqas girîng bû û lêkolînên teorîk jî hebûn wekî Serdar Şengul û Mamoste Remezan Alan jî kiriye yanî derbarê mafhûmên teorîk ên ên Mela Mahmûdê Bayezîdî gelek axaftiye û ez bi rastî dixweş im ku carê yekemîn e ku di konferanseke de kesekî dengbêj jî hebû û ez gelek spasdar im bi taybetî ji bo mamoste Serdar tu gelek piroz bî. Ez gelek spasdar im ku ez îro û dûr jî li vir bûm. Min gelek tiştên nû hîn bû û ez hêvîdar im ku ez dikarim zû ve vebigirim vira. Gelek spas. Gelek spas mamoste. Profesor Doktor Tahirhan Aydın, mamoste Keremkî. Belê, ez jî destpêkê de dîsa dixwazim spasiya hevalên damezrîner bikim. Kedekî mezin bû, em kêfxweş bûn. Bi rastî sala 2013 çardan heta îro ev koleksiyon wekî ku li Rûsyayê mabû bêxwedî, em bêjin ji wê rojê heta îro jî li Artukluyê em bêjin mabû bêxwedî. Hewldanekî baş çêbûbû li ser vê koleksiyonê min doh pêşkêşiya xwe da. Di vê koleksiyonê de tiştên ku bara min ketibûn xebatên derbarê perwerdeya kurdî bûn. Pênc xebatên sereke hebûn min li ser wan her yek ji wan min danasînek kiribû. Wek gotar min weşand. Niyeta me ew bû yanî soza zanîngehê jî ew bû ku ev Ev koleksiyon bê kategorîzekirin ku me kiribû bi serokatiya mamoste Adak. Her yek ji me xebatên xwe kirin, me danasîna wan kir. Ew ê wek faksimîle yanî tıpkıbasın bihata çapkirin. Mixabin ew pêvajo çênebû. Duh mamoste dîsa behsa vê kir, belkî berpirsê vê karî mamoste Xalid be. Eger yanî piştî vî Konferansê eger biryarek wiha bê dayîn û bê qebûlkirin ev xebat bên çapkirin, tıpkıbasım, mucellet ji aliyê Wezareta Çandê ve bi rastî ev ê tam encama xwe bide. Eger ney kirin bi min ev konferans kêm dimîne. Bila encameke sereke yan jî biryareke sereke ew be mirov li ser wê bixebite. Baş e lewra Min îro teklîfê mamosta Yaqûb kir, min got xebata pêşiya me çunke êdî çavê me li yüzüncü yılê ye. Ka yüzüncü yıl sala pêşiya me ew xebatekê çawa baş bike û em ê bi kêfxweşî bên. Min got hûn dikarin ser Yanî dîsa xebatekî bi vî rengî ser Şerefxan Bitlîsî mirov dikare bike, ser tarîxa Kurdan mirov dikare bike. Mamoste got, Mamoste ew ya Bitlîsî ye. Bi min wekî xebata wekî vê koleksiyonê ev malê mîrî ye, malê Kurdan hemûyan e. Malê tu kesî nîne. Şerefxan Bitlîsî jî ne malê Bitlîsiyan e. Mirov dikare xebatên wisa bike. Ez pêşniyaz jî dikim wek encam. Ev ev di kevneşopiya îslamî de dibêje heta ayete dibêje tiştên di jiyana we de hin tişt hene hûn dizanin ku ji bo we xerab e lê ew baş e û hin tişt jî hene hûn dizanin ji bo we baş e lê ew xerab e. Em tam biryara van nizanin. Ev di çarçoveya. Oryantalîstîkê de ez viya dibêjim. Bi rastî rast e, min heta îro jî vê xebatê de min nedîtibû ku ev xebatên Jaba û rehmetiyê rehmetiyê Jaba û rehmetiyê Mela Mehmûdê Bazidî ku di çarçoveya oryantalîstîkê de bê nirxandin me piçek jî fêdî dikir ji ber ku feydeya Kurdan tê de pir zêde çêbûye. Hin heval dibêjin erê Eger Alexander Jaba nebûya jî Mela Mehmûdê Bazidî ji xwe derdora 30 saliya xwe de mirovekî meşbûr meşhûr bû, alim bû vesayr. Lê eger ez bêjim ev rêvebiriya vê zanîngehê nebûya, hewldanên mamosteyan nebûya ev konferans jî çênedibû, teqez çênedibû. Yan jî em bêjin eger siyasetmedaran beriya vê îşê venekiribûna çênedibû. Mirov nikare bêje ew ê çêbûya ji xwe potansiyela me hebû. Bi rastî jî divê mirov keda yan em bêjin vê xebatê em bêjin weke nedîtî neke. Baş e ku kirine yanê ji bo Kurdan em bêjin ji bo Belkê ji bo mebestekî siyasî ji bo xerabiya Kurdan ev hatiye kirin. Teqez ji alî siyasî ve gava ku mirov lê binêre wisa ye. Nîqaş li ser vî ya tune ye. Lê encamê de em dinêrin ku piştî 130, 140 salan koleksiyoneke bêhempa bi saya serê vê helwestê hewldanê hatiye ber destê me. Belê, yanî tiştên ku ez bibêjim du rojên pir xweş bûn ji bo min. Pêşniyaza min ez dîsa dubare bikim, yek ev bên çapkirin wek faksimîle, tibqi basim. A duduyan jî yanî gelek xebatên giranbuha hene ku mirov bikin. Teklîfek jî Şerefxan Bîtlîsî ye yan jî dîroka Kurdan e. Spas ji bo we hemiyan. Pirs jî hene mamoste yek tiliya xwe radike. Mamoste kerem ke. Ez dikarim. Yanî me dixwast eva sempozyuma Bazîdê çêbiya. Hevala herhalda biribû wir ema mixabin yanî em bêjin wek tirsê wek tişt ew ê dinê nebû. Yanî mamoste eweke baş kir yani teklîfeke baş kir meriv dikare bêje Ehmedê Xanî ji meriv tiştekê vênê çêke çünkü ustadê wan Ehmedê Xanî ye. Meriv dikare tiştekî ha çêke. Eger me qedandiye em ê agiriyê bidin kirin. Me qedandiye em ê agiriyê em ê we mamosteya ha hêja ev bikin. Eger me neqedandiye derheq Ehmedê Xanî jî em hez dikin tiştekî ha jî çêbe yanî. Mamoste par Ehmedê Xanî nasî beyna sê sala me çêkir. Belê. Yanî wekî dîrokî, erê belê we edebî çêbiye wekî dîrokî yanî. Belê. Spas mamoste. Mamoste Tahir Xan spas. Seyda mamoste Profesor Doktor Abdurrahman Adak. Seyda kerem ke. Keremdar bî, belê bi navê Xwedê. Ji we teva re silav û rêz. Deng te gelo? Niha baş e, temam. Belê me got bi navê Xwedê silav û rêz ji bo we tevan. Bi rastî çawa mamoste Tahir Xan got ev bû du roj e wek mêhricaneke zanistî derbas bû. Em zor sûdemend in. Gotarên hêja hatin pêşkêşkirin. Xala ku mamoste Lîzenberg di gotara xwe de bal kişand ser bi rastî xaleke pir heyatî bû. Lewra Bi di çavê Ewropiyan de Kurd miletekî folklorîk in. Ewropiyan bi xebatên Mele Mehmûdê Bazîdî fêm kirin ku Kurd xwedî çandeke nivîskî ne û kesên wek Mînorskî di madeya Ansîklopediya Îslamî de qala edebiyata Kurdî kir. Bingeha wê tev xebatên Mele Mehmûdê Bazîdî bûn. Mele Mehmûdê Bazîdî ne wek ku Ewropiya zan dikir naqilek bû. Nexêr, ew objeyek bû, subjeyek bû, aktorekî zanistî bû. Bazî dî min axiftina vekirinê de jî bal kişand ser wê, hêj berî ku caba nas bike ji xwe bûbû mela, bûbû zana. Em vê ji çi fêm dikin? Mesela dema behsa Eliyê Teremaqî dike, Mela Yûnusê Helqetînî dike, wan nas dike. Ew berhem dîtine, xwendine. Bi wî awayî, bi wê uslûbê behsa wan dike. Lewra wî îlhama xwe ji berî xwe wergirtiye. Di pexşanê de îlhama xwe ji Mela ji Mela Eliyê Teremaxî wergirtiye. Teremaxî esas damezrînerê pexşana Kurdî Teremaxî ye. Rêzimana erebî, farsî û kurdî cara yekem berawird kiriye û telîf kiriye. Kes nikare bibêje ku yanî Bazîdî tenê bi tesîra Cabayî ev xebat kirine. Ew ji xwe amade bû û muhtemelen piraniya destnivîsên şairên wek em bêjin destnivîsên Mem û Zîna Seydayê Xanî, berhemên Xanî ên dîtir û berhemên Feqiyê Teyran ewana ji xwe li ber destê wî hene. Çiku tiştkî asayî ye ku ew li ber destê wî hebin di wê ji bo wê ji bo wê serdemê. Wek encam Bazîdî bi teşwîqa Alexander Cabayî tiştên nû hediye kir ji bo ji bo em bêjin miletê Kurd. Çi kiriye tev nû ne. Yanî berî wî bi terzê Bazîdî li nav Kurda tiştik nehatiye kirin. Ew tiştê ku wî kirine hemî nû ne. Yanî dîrok, nivîsîna dîroka şairên Kurdan, berhevkirina materyalan û stran û çîrok û etnolojî, antropolojî û dîrok û tev. Belê alfabeya Kurdî, rêzimana Kurdî ev tev nû ne. Lewma Bazîdî Bi rastî jî di dîroka hizra kurdî, çanda kurdî, ziman, edebiyat, folklora kurdî de bi kurtî şaristaniya kurdî de xelekeke nû e. Yanî berî Bazîdî û piştî Bazîdî meriv dikare dabeş bike. Yan jî eger meriv bibêje di serdema klasîk de karê herî girîng kê kiriye? Bazîdî kiriye ji aliyê vekolîn vekolînê ve wek perspektîfeke em bêjin ilmî zanistî. Û ji vê aliyê ve jî girîngiya Bazîdî pir heye. Wî berî Tirkan jî dest avêtiye van karan. Yanî Tirk karê Tirkan tev yanî romana ewil, çîroka ewil, Em bêjin tiyatroya ewil tev piştî Bazîdî ne. Piştî 1867 yî ne. Ev ji vî alî ve jî ev girîngiya Bazîdî zêdetir jî qat qat derdikeve meydanê. Di babeta ku pexşana Bazîdî işte em bêjin çîrok e yan tiştekî klasîk e, hîkayeta klasîk e, serpêhatiye li ser wê babetê. Yanî esasen Ku merev li tirka jî dinêre û li îraniyan jî muhtemelen li nav Îranê jî dê wisa bê, tiştên nû tev em bêjin wek pireyekê ne di navbera serdema klasîk û serdema nû de. Di navbera terzê klasîk û terzê nû de. Yanî bazî dê pireyek e. Hem rengvedana klasîkê li ser heye û hem jî wek destpêkekê ye ji bo modernê. Min jî rêyeke navîncî Baş e ez wextê xwe zêde xerc nekim. Xaleke diya girîng min dixwest ez behs bikim. Gotara kek Hakan, mamoste Hakan destnîşan kir ku Bazîd jî wek Cizîra Botan û Colemêrgê û mîrektiyên din ên Kurdan ew jî mîrektiyek e, desthilatdarî heye, em bêjin ji bav derbasê Kurd kur bûwe û vê tradisyona zanistî li Bazîdê Em bêjin di wê serdemê de ev tradisyon ava bûye. Pêwîst e xebatên zanistî li ser Bazîdî berdewam bin. Heta bi şêwaza tezên masterê, doktorayê jî divê merev bingeha wê saz bike û îdî bi wî bi wê metodê jî li ser Mela Mehmûdê Bazîdî xebatan bike. Xaleke herî dawî çend Hevalan qala Mîr Cabayî kirin. Niha Bedirxan, Celadet Bedirxan dibêje Melayê Caba. Yanî wek ku melayek wek melayê Kurd e behsa wî jî kiriye. Îca Mîr Caba ew di wir de divê mere baldar be di wir de şaşxwendinek heye. Ew Mösyo ye. Mösyo Caba ye. Mîm Sîn ji ber ku dirêj nivîsiye piştre jî Ew mîm sîn, ew du noqte yê ye û rê jî waw e, ew ne rê ye, waw e. Bi xwest ez vê yekê jî bixim bîra civatê. Divê merev li ser ortografiya wî jî bi taybetî xebatan bike. Gelekî spas dikim ji bo ku ev derfet hat dayîn. Mala we tevan ava be û mala organîzatoran ava be. Her bijî. Mala we jî ava be mamoste. Sira gihate mamoste Xalid Saadînî. Mamoste kerem ke. Spas dikim gelek sabî. Ji bo mamosteya 5 deqe bû ji bo te 6. Seyda bila bo min sê deqe bin xem nake heku gotinê min xilas be ez ê bibim. Gelê hevalên hêja û berkeftî, xwişk û birayên ezîz û xoşewîst. Bi rastî min di van du rojan de gelek şanazî kir, gelek keyfxweşî kir. Lewra roja ku ewil me dest bi kurdolojiyê kirî, hûn ê bêjin ka gelo çi eleqa te va şola heye? 2010 ê me li Culemêrgê sempozyoma ewilê ya kurdolojiyê çêkiribû, hevalê me Îbrahîm Xoce Sadiyê û çi bû Yaşar Kanê? Ne ne. Îbrahîm Belendî wextê ku me dest pê kirî min gote wi got ka em çi bikeyn dê tiştekî gele baş bikin. Min got mamosta Culemêrgê cihekê wisan e Yanî cihê ji hemişkar dûrtir e. Mirov Şernexê cihekê peyda biketin nayête Culemêrgê. Li Wanê peyda bike nayêtin, li Bayburtê peyda bike nayêtin. Vêca were em ê şolekê wisa bikin ku xwe yê Hollanda min hingî navê Lîzenberg dizanî, Martin Brunissen dizanî, Celîlê Celîl Awusturya bû min dizanî. Min got tê xwe bila ji Almanya, ji Amerîka leçaye dibête vêrê wê şolê bike. Got ew çi ye? Min got ev mesela kurdolojiyê ye. Ev sempozyûmên kurdolojiyê, karûbarê kurdolojiyê tiştekê wisa bikin û camêr Xwedê jê razî bîtin nekire nemerdî, me dest avêtê kir û wextê ku hatê Ebdurehman Doxtor öğretim üyesi bû, Tahirxan öğrenci bû, Yaşar mela bû li Erdekê Şemizdîna, Ramazan Alan taze araştırma görevlisi bû û halê seydayê me Cîhan Perwîz Cîhanî ji nû hatibû yê ku xwe va tişta ve gîr û kirîn çendek mirovêt wekî min û Tahsîn û ewê dî bûn. Vêca vêrê de fiqrayek hate bîra mirovek diçe cem Mûsa Anter dibêje Mûsa Anter dibêje apê Mûsa hemê tişt me kiriye heve çi tişt nekiriye divê me ji sifirê dest pê kiriye. Mûsa Anter dibêje Ezîzo tu rast bêje erê wela hewe ji sifirê dest pê kiriye lê me ji eksî otuzsekizê înaye sifirê lewe hewe şiya jê li bibin. Vêca min dît ku di van her du rojan de hewe pisporiyek heye. Rastî jî pisporiya kurdolojiyê çêbûye. Yanî Lîzenberg jî dê vê tiştê ferq ketin, dê zanî dike pisporiyek di nava kurdan de çêbûye, akademiya kurdan cih girtiye û cihekî gelek girîng. Lê divêtin hûn vê tiştê ji bîr neken, berî niha gelek hevala axiftin bi termên rojavayî û oryantalîst. Eger hûn berê xwe bidere dîroka xwe, hûn akademiyên me, akademîstên kurdî, hûn ê gelek kêmasiya bibînin. Biraderekê li vê derê mesela mamosta Madûn, behsa Madûna kir ya Serdar hevalê min e, dostê min e, însanekî gelek camêr e, ser medresa xebitiye. Got behsa Madûna kir, yê pexşan hebîtin dê şêt dewletê çêketin. Heta 1920 û tiştekê ereba neşiyaye dewletekê çêken, eva Tehsîn Îbrahîm Doskiyê şahid e yek milyon zêdetir kitêbê pexşan hene. Yek milyon zêdetir kitêbê pexşan di erebî de hene lê heta 1920 ê neşiyane dewletekê çêken. Yanî dewlet çêkirin û pexşanê çi eleqe pêk ve nîne. Ji ber hindê tu berê xwe bideye Hegel, berê xwe bideye Marx, berê xwe bideye Lenîn, berê xwe bideye Stalîn, berê xwe bideye yêdî yêdî tu neşê ji nav akademiya kurdî derkevî. Ji ber hindê mesela me gengeşî kir li ser vê ka rabûn û razan çawa ne. Rabûn û razan. Kurdî de gotinek heye. Dibêjîtin eger tu wi mirovi di ber jina xwe re bibînî jî xirabiyê jî neke. Mana wê çi ye? Yanî eger di nav cihê jina te de bîtin jî ew mirovekî xirab nîne. Ne mana wê ew e jina te ew gelî razayne. Yanî anakronîzm bi termên femînîzmê, bi termên piştî Freudyen, bi termê travmatîk, bi termên istilahên ewêdî hûn berê xwe bidene akademiyaya xwe, hûn neşên xwe rast bikin. Gelî hevala, hûn akademîsyenên me Kurda, Kenanê Nado, Ramazan Alan, biraderên me yêdî heme hûn sazûmankarên akademiya Kurdî ne. Sazûmankarên, çêkerên edebiyata Kurdî ne. Çêkerên akademiya Kurdî ne. Ji ber hindê divêtin hûn ev hevalên vê derê çi cara ji bîr neken ku hûn di pêvajoyekê geleke berfireh de hatîne lê inqita kesîntiyek ketiye navbeyna wî dî. Kitêba Kurdî cara ewilî kîjan kitêba Kurdî? Rûyê kaxizê dîtiye hûn zanin? Kitêba Mewlana Xalidê Şarazorî sala 1844 ê du şi'rê tu tê de hebûne. Ji ber ku şêx bûye, şêxê terîqeta Neqşebendiya bûye, kitêba wî ketiye tab'ê. Piştî hingê sala 1856 ê kitêbekê behsa xarinê Kurda diketin, behsa mutbaqê diketin, kitêbekî wisa çêbûye. Matbaa Kurda çênebûye sala 1898 ê bi navê Kurdistan rojnamek derketiye lê feqîrê xwedê matbaa nebûye li 1808 yan 908 de Kurdîzade Ramîz û me Xelîl Xeyalî matbaayekê nû ji bo Kurda çêkirîne. Yanî Kurda bi çi awayî Ew ê dî matbaa nedîtiye kitêbên we matbaa eger dîtiba di sala 1721 29 de matbaa hatiye Tirkiyê Îbrahîm Muteferrîqa înaye kitêba Van Qulu çap kiriye di sala 1731 de jî destxeta bi dest me ketî ya Mela Feqiyê Teyran ya Ehmedê Xanî gehiştiye destê me ku Tehsîn berî niha behsa wê kir. 731 de hatiye nivîsîn. Piştî hingê heştî hatine nivîsîn. Niha vê gavê ez dibêjim belkî di arşîva min û Tehsîn de nêzîkî 20 destxetên cuda yê di Memûzînê hebin. Bo çi? Çunkî kurdî matbaa nedîtiye. Zimanê kurdî, edebiyata kurdî, tarîxa kurdî matbaa nedîtiye. Her wesa akademiya jî nedîtiye. Akademiya Tirkiyeyê ya Bakur ji akademiya Başûr bi şanstir e. Ji Akademiya Îranê jî bi şanstir e. Bi akademiya zaten Sûriyê çi akademiyê Kurdî çênebûne nû nebe du sê saleke tiştek çêdibîtin. Bo çi? Çunkî pitir em tesîrê ji Rojava û rêkûpêk û metodolojiyê digirîn. Ewa tiştekî gelek baş e, gelek girîng e. Lê divêtin hevalên me, ez vê ji bo hindeka nabêjim Kenan te sohbeta xwe wiha kir wiha xelet bû an Leyla te wiha kir tiştekî xelet e, gelemperî vê tiştê bo hewa hemişka bêjim, divêtin hûn li ser vê mijarên xwe zêdetir bin. Ez her sempozyumekê dikem, her sempozyumekê li vi welatê çêdibîtin, gelî hevala ez jî Xemkarekê wê me, xizmetkarekê wê me û di nav da me hez kemsî bî. Çi li vêrê bîtin, çi li Şernexê bîtin, çi li Culemêrgê bîtin, çi li erdekê dî bîtin. Yanî armanca me ew e, ez her carê diçime wêrê dixwazim tiştekê fêr bibim, tiştekê bizanim, tiştekê têbigehim ka gelo de tiştekê dî taze çêbûye an ne, lê Ev ê ji bo rexneyê nabêjim, ji bo ku teşwîqê bêjim gelî akademîsyenên hewe hazirkirîn ev tişt e, bawer ya te bêtin hewe li zanînên me 25% jî lê zêde nekir. Yanî seda dî piraniya van tişta min dizanî. Ber hindê dibêtin hûn akademîsyen, hûn Zanayên vê şûlê, pisporên vê şûlê, doçentên vê şûlê, doktorên vê şûlê. Aha Ebdurehman yekemîn profesorê me yê Kurdiyê ye, cihê hemû gava şanaziyê pê tiyem. Divêtin em di vê meselê de pêşdatir biçin. Çunkî îmkanek vê gavê bi dest me ketiye. Rast e em madûn in, me desthilatek nîne, lê desthilatekê daye me gotiye babo here bi xwe kurdîniya xwe bike û durist bike. Eva tiştekê gelek baş e. Vêca ez naxwazim zêdetir dirêj kem çunkî Ebdulhadî wiha ters ters berê xwe dide me, lê faydê van sempozyoman ew e ku em êko du dibînîn û her pêngavekê pêş ve diçîn. Her pêngavekê wêdatir diçîn. Eva tiştekî gelek baş e ji bo me. Peywîra akademiyê jî ew e ku sazumankariya ziman û edebiyat û tarîx û Tiştekî Kurda biketin bi awayekî sivîl yanî ne bi dewlet bîtin. Sibahî dewletek çêbû em nabêjin bila çênebîtin lê mimkîn e ku çênebîtin. Eva yek. Ya duwê gelê hevala bila. Ya duwê di xizmetên wihan de wexta ku têne kirin hûn dizanin ji burokrasiyê heta tu tê de vê derê de gelek insan Xizmetê dikin, karûbarekê dikin û gelek şola dikin. Ji ber hindê xizmetkarê vê şolê Şemişka pitir xîret kêşayî kekê min yê Ebdulhadî Tîmûrtaş û Yaqûb û Hecî û Mistefa û Haşim û ewan Sînan û van biradera ez gelek spasiya we dikem ku ewa ev firset û derfete daye me tişan nekin. Mesela em bêjin a Mardînê eva bîst û eva 15 sal e ewêdî heye. Kurdolojî bêlûmî heye, hem zimanê zindî heye hem jî beşa kurdolojî heye lê sempozyumekê nakin. Diyarbekirê ev 14 sal e heye nakin. Mûşê yek kiriye, Bîngolê du kirîne. Yek an du kirîne, zêdetir nekiriye. Lê ev camêre bi vêrê van îmkanê gelek biçûk vê şolê dike, ji ber hindê ez heqîqeten gelek spasguzarê wan im. Û her wesa ji bo vê sempozyûmê ku em bişên li vê derê bikin gelek ji derve jî harîkariya me kiriye. Odeya Bazirganiyê Necdet Takva harîkariya me kiriye ji bo îaşar vê derê çêbîtin. Xudanê Urartu Yapiyê harîkariya me kiriye Abdullah Araz. Em zor spasiya we dikin û Xudanê ev belge û ev tişt û miştê henê çêkirîne, ev afîşe bo me dirust kirîne, amade kirîne û ew êdî Ercan, Xudanê Vamedayê Ercan Yildirim, birayê Irfan Yildirim ew harîkariya me kiriye. Em gelek spasiya we dikin. Orhan Hemetoğlu xaseten ev pasta û kilîçê tewer vê derê xwarîn ew harîkariya me kiriye û min gotê Orhan eva wesa bixwe wekî parê xwe yanî ew ji duh hatibû. Yanî gelek harîkariya me kiriye, gelek ew êdî kiriye û keçika min xidama hewe Nûjîn Xanê bi we ava peywendê çêkiriye. Çunkî hevalên me yê ku peywend ava kirî Remezan Al, Remezan Alan li vêrê ye, Serdar Şengül û ev biradera ji bo hindê çêkiribûn ku unîversîte yanî zanko û peywend bigehine ê ku karekî bikin. Ne wisa bû Remezan? Aha vêca ev rokê em vê şolê dikin û ez sipasguzariya keçika xwe jî dikem û dawiya dawê jî sipasiya Nacî dikem eve du roj e ew û Felemez bo me li wêrê çayê çêdikin û xizmeta me dikin û em sipasguzariya hewe mişka dikin hûn gelek sax bin her bijîn. Spas dikim. Gelek spas mamoste. Bi rastî ez jî di heman baweriyê de bûm ku Akademiya Kurdî yanî vê gavê gihatiye astakî gelekî baş û bi rastî umîdekî baş jî didê. Tiştekî dî jî heye ji ber ku di war di fermî îro tenê beşê ziman û edebiyat an jî em bêjin çanda kurdî Di unîversîteyê me de heye. Di warê em bêjin tarîxê de, civaknasiyê de, derûnnasiyê de an ilmên îslamî de bi şeklekî umûmî em bêjin ilmên civakî de. Di va waran de jî yanî em dixwazin ku mamosteyên eleqedar Gotarên xwe, kitêbên xwe bi kurdî amade bikin, biweşênin ku termînolojiyeka van em bêjin şaxên zanîstî jî derkeve holê. Ev jî tiştekî gelekî girîng e, em dikarin di vî warî de heval û dostên tebî her kes di îxtîsasa xwe de ancak karê ser bikeve. Lê belê hevalên ku îxtîsasa we em bêjin ilmên îslamî ne an jî civaknasî ye, derûnnasî ye, tarîx e, em dikarin wan jî teşwîq bikin ku meqale û gotar û kitêbên xwe bi kurdî biweşênin da ku ew termînolojî jî derkeve holê, çêbê. Ev hêviyekî heye û ez hêvîdar im gelek ku ev ê jî çêbê. Tiştekî din jî em wek Enstîtuya Zimanên Zindî Zanîngeha Wan Yüzüncü Yılê de kovareka me heye ji xwe ev sempozyûmê me jî navê xwe ji wê kovarê digirê. Kovareka akademîk e, e-kovar e, elektronîk e bi navê Kurdiyatê. Em bi şertê ku mijar ziman û çand û edebiyat û em bêjin zanîstên kurdî bin, bi çi zimanî bê bila bê, em bi her zimanî goteran qebûl dikin û di kurdiyatê de diweşênin, tabî eger ku ji hekema derbas bibê. Ji bo vê yekê ji bo kovara Kurdiyatê jî em li benda we û meqale û gotarên we ne ku em di Kurdiyatê de biweşênin. Ji bo weşandina gotarên vê sempozyûmê em demekî nîşan didin heta serê Îlonê yanî meha nehan ku gotarên we bi temamî bigihine destê me ji bo ku em dawiya meha Îlonê de jî karibin vê kitêbê an jî va gotaran bi şeklên beşên kitêbê de em biweşênin. Em vê jî li vê derê ji we re êlan dikin. Eger ku hêvî û an jî em bêjin temeniyên hevalna ku beşdar an jî guhdar hebin li vê derê, Em sê çar eva jî bixa guhdarî bikin. û piştre jî em civîna xwe bi dawî bikin. Belê mamoste Kerem. Mamosta gelek spas. Ez tenê dixwazim wek pêşniyar ez jî bibêjim. Yanî ez wek hêviyek min e rastî. Te behsa gelek beşên yan jî em bêjin mefhûman kir. Ez dixwazim wekî muzîk jî wek mefhûmekê di cîh bigire di êdî nav nav Etîmolojî û etnolojî û yan jî em bêjin zanistên dî û filan îdî cîh bigire wek etnomuzîkolojî yan jî muzîkolojî di muzîka kurdî de hebe. Ji ber ku zêdetir kurdî em behsa dikin ku edebiyatekî devkî yan jî muzîk em bêjin Devkî, çandekî devkî zêdetir em wextan pênase dikin, em bi devkî pênase dikin. Hêviya min ew e ji ber ku yanî muzîk jî beşekî gelekî girîng e ku ew edebiyat û ew serpêhatî û çîrok ku heta îro Heta em girê didin dengbêjan, em dibêjin bi saya dengbêjan edebiyatekî me çêbûye û bilî ez pexşanan de ez dibêjim. Îcar ez dixwazim yanî wekî hêviyekî min e ku êdî etnomuzîkolojî û muzîkolojî jî wekî mefhûmekê bikeve nawa psîkolojî û yan jî em bêjin etnolojî û antropolojî û yan jî beşên dî yên zanistî. Îcar hêviya min ew e ku êdî di tenê muzîka popîler ya kurdî ne, êdî em paşxaneya muzîka kurdî jî lê binêrin û vekolin êdî bi çawekê muzîkolojîk yanî bi dîrokî û etnomuzîkolojîk û bi çandî we bi girêdin û vê muzîka xwe yanî muzîka kurdî êdî astekî bilind bigirin. Ji ber ku bi saya muzîkê bila her kesekî bizanibe ku bi saya muzîkê em bi gelekî beşên kurdî edebiyat heta beşên dîn jî dîrok û nizam çend başê beşên dîn jî bi saya muzîkê em haydar in û ji ber wê jî ez dixwazim wek hêvî astekî bilind êdî li muzîkê jî binêrin. Ez jî gelek spas dikim. Ez jî hêviyeke xwe bêjim. Hêvî dikim tu ekîbekî ji xwe re çêkî pêşivantiya vî karî bikî. Helbet ew karekî kolektîf e. Hêvîdar im ku çêbibe. Ez jî vê hevlê didim ji ku bi xwe ez hewl didim ku tiştekî wisa bikim. Ez ji bi xwe dibêjim. Hêvîdar im ku hebin gelek kes ku em bi hev re bixebitin. Gelek spas. Mala we be. Spas dikim. Belê mamoste Kenan kerem ke. Mamoste ev mesele ku koleksiyona Alexander ya Bexmûncî dosyeyê xwe çap bibe tiştek bi wî rengî heye. Bi rastî min xwest ez balê bikişim ser wek pêşniyaz. Yanî watê ku me Artukluya wî belav kir û heval xebitîn tiştekî bi vî rengî hate kirin. Heval tenê danasîna destxeta kirin, naveroka wan kirin û wek ku em bibêjin halê wan ê faksîmîle, rûpelê wan ê ewil an jî dawiyê dan. Lê bi min heger ku ev xebat bê kirin, yanî ez wek ku pêşniyazek dikim, bi min divê ew hemû bê latînîzekirin. Heger ku neyê latînîzekirin, wek ku faksîmîle tenê çap bibe bi min qet kêrê tiştekî nayê. Çunkî faksîmîle mesela ew bi bi ewkên çi dibêjin bi qalîteyekî gelekî baş e. Mirov ji qas mezin dike mirov dikare ser em bêjin ewkê bixwîne ser kompîterê. Lê bes faksîmîle ez nebarim ewqas bi kêr bê. Bêguman bira tê de hebe ez nabêjim na lê muheqeq divê ew hemû yanî dosye Divê latînîzasyona wan hebe. Ya duyem xetereyeke bi wî şiklî heye heger ku wekû tıpkı basim an jî em bêjin danasîna wî bê kirin û bê çapkirin, dibe ku însan bibêjin a wele êdî xilas yanî koleksiyona caba çap bû kete piyasê xilas. Loma mesela me dît di vî sempozyumê de tenê li ser hîkayetan ne wisa ser wan 40 hîkayetan Teqrîben pênc xebatên cuda cuda hatine kirin. Ji aliyê dîrokê ve, ji aliyê edebiyata modern ve, ji aliyê cûreyê ve, ji aliyê naveroka eşîran ve filan xebatên vî rengî hatine kirin û bi min divê ev xebatên bi vî rengî jî yanî divê mirov bi awayekî gelekî kûr hemû dosyayê jî veçirîne ku watê ev tişt hate kirin jî divê bê îlankirin ku ewa tenê destpêkeke ji bo xebata bi vî rengî ku mirov tê de kûr bibe. Belê gelek spas dikim mamoste, bi rastî muxatabê vî karî ez ne şaş bim yanî ji bo ku wezareta çandê dixwazê. ku va vê koleksiyonê biweşêne yê ku eleqedar dibe mamosta Xalid e. Eger cewabeke te hebe bi kurtasî mamosta. Belê ez ê gelek kurt bêjim. Niha ez bû kekê xwe yê Kenan bêjim. Ev koleksiyone vê gavê di destê çend kesên wekî me de ne. Ev koleksiyone divêtin carekê wekî faksimîle, mesela nizanim te Dîwan Lugat-u Türk dîtî yan ne? Yanî tıpkı basım. Yanî ev koleksiyon ew dixwazin Kültür Bakanlığı berî seçimê, berî hilbijartinê dixwast ku vê ewêdiyê çap biketin. Yanî ewa wekî faksimîle çap biketin. Û ji bo vê tiştê jî Kekê Ebdurehman bi serperiştiya Kekê Ebdurehman bi tûnî ew hatine çêkirin, Yaqûb û te û hevalê dî hemişka xizmet di vê şolê de kiriye. Em dixwazin ewê ew tişta vê gavê amade ye carekê çap bibe. Ewa ji şolê wan e. Eger çêken ewa çêdikin. Eger çêneket jî em wekî peywend dê vi kari keyn. Yanî ji ber ku vê gavê bo me giran têtin em ê bikin. Ewa yek. Ya duwê Her tişta ku derbareyî Alexander Yaba de hebîtin yan destxetê kurdî de yan kurdolojiyê de hebîtin, ji xwe peywend karê wê eve ye, hema vê şolê diketin. Heta niha me kitaba Yaqûb Aykaç, kitêba Vica Mêrê ya Hêmin Umar û gelek kitêbê dî jî yê vêrê hatîne çapkirin û yê ku tehsîn çêkirîne jî hemişka em dê çap bikin. Yanî tişta tu dibêjî wekî projeyekê mirov hazir ketin tiştekî cuda ye. Ew ê herekî şeva kar û xebatê xwe bikin, ya ku vê gavê ew dixwazin çap bikin we ye. Lê carekê gotîne me, cara duyê negotîne. Hilbijartin xilas bû. Em ê van çend rojî paş re carekê telefonekê vekin bêjin bira hewa wiha gotibû em jî amadekariyê dikin ka kulê hat. Dê ema muheqeq em ê çap bikin muheqeq. Yan peywend wê çap bike yan wezareta yan wezaret wê çap bike yan jî ez ê projeyekê cî kem em ê ser Weqfa Îsmaîl Bêşikçî çap bikin. Yanî bi awayekê wê çapê bibîne û piştî hingê jî ew xizmetê tu dibêjî hemû dê ji bo wê nekirin. Belê mamoste spas dikim. Wekî din kesê ku bixwaze hêvî û belê mamoste kerem bike. Mamoste hûn karin mîkrofonê bidine. Silav pêşî ez jî xêratina hemî kesekî dikim û gele şanaz im ku ez jî talebeyekê vê em bêjim ewê me binaxeya vê nerêtê vê ewê me. Gelê hevalan, gelê mamosteyan pêşniyaza min ew e yanî dibêjî ne belkî ez ji bîr bikim dawiyê Eta Bextiyar, Hesenê Metê û Helîm Yûsif her yek ji aliyekî. Evanan jî tiştek kiriye. Erê em gelek pê kêfxweş in ku îro hema bêje her sal em li bajarekê me dibînîn ku em jî esil danî parçeyekê vê axê bûn, me jî nerîteka xwe, me jî nivîseka xwe, me jî dengekê xwe hebû. Ew xweş diçin. Ev tiştekî baş e lê ew tohmet û şikayetên li ser Em bêjin qonaxa Sovyetê siberojê tirsim li vê re jî bê nekirin. Ma êdî dor nehat ku em behsê edeba nû jî bikin bi vî awayî. Spas. Belê spas mamoste. Belê mamoste Kerem ke. Vê derê ye mamoste Kerem axe. Mikrofon vê derê ye. Destê min dane kerema we. Kerem ke mamoste. Ez destpêkê de mala we dixwazim. Gelek spas, zor spas. Digot me Hesen dîtiye, hevcê nîne em Ehsen bibînin. Pêşniyazam ev e kî evê de gelek agahiyên baş hatine gotinê, lê hinek nîqaş jî çêbûn. Mijar gelekî zelal nebûn. Pêşniyazam ev e kî ev gotarek, ev pêşkêşkirinek hatine kirinê, eva hizr û fikrê me de gelek tişta bîne olê, meydanê. Eger şaşî xeletiyê me hene zaten em ê wana dirust bikin. Agahiyê me heye jî em ê pêş ve bibin. Ji ber vê ya pêşniyazam ev e, sempozyuma duyemîn şeş heyva şimatir ser Mela Mehmûdê Bazdî car di bibe. Ya duyem jî zaten Mela Mehmûd Beyazidî malê mîrektiya Serhedê ye. Paytextê wî jî Bazîd e. Li wê derê de kesên mînan Kek Şerefetîn Eryilmaz, mînan Mehmet Gültekin, mîman Ehmed Serhedî, Umîd Mistefa gelek kesê serkeftî hene, xebatê wan hene. Yak agahiya min de heye. Ser Mela Mehmûdê Bazîdî jî antolojîk tê çêkirinê. Mêvanê me li herêma Bazîdê jî zêde bibin. Ya sêyem jî gelek rewşenbîr, zane, komele, sazî, taybetî jî mamostê zankoyê belkî em agahiya me de tene, hewe jî dirust bikin. Agahiya nan vê sempozyûmê tene. Belê, spas dikim. Em dixwazin kî birêw jî agah ser bin. Mala we ava, destê we xweş, mêvanê me dûr, nêzîk, taybetî ewinê derve jî hatine, em kêfxweşiq ji wan re dijin, xêr hatine, serçav hatine, car dij hêviya we ne. Spas dikim mamoste. Hevalek dawî êdî dema me ber xilasek dibe. Mamoste kerem ke. Silav, ez jî gelek spas dikim ji ber ku di nav vê civaka pîroz de me, hemû beşdarvana, hemû kedkara pîroz dikim saeta wan xweş. Bi rindtir hatiba îlankirin, reklamkirin ew gelek muhim bû, gelek kes yê zêdetir daxil biban. Ez jî li ser wê fikrê de me, ev karê pîroz hatiye kirin, divê me bangî her cihê kiriba. Ewa belkî pêşniyarek e. Ya duduyan mirov çarçoveyê tenê bi akademiyê, zanîngehan, zanyaran sînordar neke û kesên navdar û rêxistinên sivîl, komele, weqif, enstîtuyê ku bi vê karî re eleqedar jî bi şiklekê nav bixe yê bo wan jî baş be, ew ê nêzîkî akademiyê bin, xebatên xwe profesor bikin, belkî ew jî yê rengê xwe bidene vê derê. Yê baştir bibe tesîra wê civakê re jî hebe. Eva jî wekî pêşniyarek. Ew tişta me gotî ku bi muzîkê rengdarkirin yan lîstikan yan bi helbest xwandinan mirov dikare wî karî jî wane re parve bike, bernameyê hêj rengîntir bike. Gelek spas. Gelek spas dikim mamoste. Belê em vî şeklî hatin dawiya vê rûniştinê lê belê ku em Dawî bikin bi rastî hûn jî tev de belkî hûn difikirin hûn jî zanin ev kar wisa bi rehetî û çênabin gelek zehmetiyê wê hene lê dema ku rêvebirên van kara wisa bi eşq û dilxwazî dikin ew zehmetiyê wê paş de dimînin diçin ên hevalên ku lijneya Li darxistina vê sempozyomê de cih girtîn. Ez gelek gelek spasiya we dikim. Li vê derê em ê bikişênin Mamoste Doçent Doktor Yakup Aykaç, Mamoste Doçent Doktor Haşim Özdaş, belê, Mamoste Sînan Çakar, Mamoste Mustafa Acar, Mamoste ji ev ê ji Wezareta em bêjin Perwerdeyiyê Doktor Mehmet Nur Yavuzer, Mamosteyê me hêja Hacî Yilmaz, Mamoste Mehmet Yildirim Çakar, Mamoste Samî Çelîktaş, belê û cardî di lejneya darxistinê de Mamoste Xalid Sadînî jî her wextî bi me re bû. Gelek spasiya wî dikin. Mamoste Zafer Açar ji zanîngeha Van Bîngolê. Bîngol Van, Van Bîngolî dî ka em çawa bikin em bêx neyek mamoste. Belê em gelek spasiya we dikin. Em di enstîtuyê de jî bi rastî weke malbatekî ne. Hevalê me yê di qismê îdarê de Gülgün Xanim, Felemes Bozkurt, Naciya bê Em gelek gelek spasiya we jî dikin û bi hêviya ku di sempozyumekî dî de, di xizmeteka dî de em lev bicivin, bimênin di xêr û xweşiyê de. İnşallah, inşallah. Belê belê bi pêşketina Akademiya Kurdî li zanîngehê.